بێگومان هون زانین یعنی ڕەوشە سووری تێرە دەرباز بووی 9 ساڵا و پێدا ملیۆنە خەڵکی سووری پەنابەرن ملیۆنە ji derveyî Sûrî ne milyonan li hundirê Sûrî de penaberin zêdey nîv milyon xelkê Sûrî hatine kuştin sedê hezara wekî dibêje wildayîne rewşa wa nediyar e her wiha ev rejîm kirahêjê û berpirsiyar li ber de li ser bingeha nêzîkbûna rejîmê û daxwaza xelkê rewxandina vê rejîmê û nêzîkbîna wê rengekî leşkerî mesela çareserkirinê bû sedem gelek biryarên navdewletî derketin li ser wedayê Sûrî û mesela çareserkirina wê û taybet niha biryara 22/5 a di beş wekî dibêje danûstandina tikên li ser wek 4 halên seneke yek jê mesela wekî dibêje veguhîstina avakirina hikûmetek veguhês demkî her wiha ew bingehekî aram xwe peyda bike wê bingeha aram de danûstandina dîstûrê li bin çavdêriya navdewletî de komîta dîstûrê sê beşa hatiye pêkanîn opozîsyon her wiha rejîm her wiha xelkên civata sivîl adî mesela hilbijartina bin çavdêriya navdewletî de wek merceke gol biryara 22/5 Asyê mesela çarê mesela grûpên tendra gumana me de rejîm çi hilbijartina çêdikê ew hilbijartin nerewan e ji ber zêdey nîvî milletê Sûrî ne beşdarin yek li ser wek astê navxweyî zêdey nîvî wekî dibêje li hundirê Sûrî de ne jî ew jî beşdar nabin ji ber milletê Sûrî timam zanin her wiha civaka navdewletî baş dizanên çareserkirin gol biryarên civaka navdewletî ew li hundirê Cinêfê de dibe û mesela hilbijartina yek ji xalê sereke ê biryara 22/5 lê ji berî tu bigihê hilbijartina rejîm beşeke gol biryara 22/5 rejîm serê xwe çi dike nerewabûna wê jî zêde dike her hebûna wê li Cinêfê de wê bimîne ew nisba pêhatî niha li dîstûrê de ew tilteke ji di tilta xalên dî ême ji berê gotin mesela veguhîstina demkî her wiha mesela hilbijartinê mesela danûstandina ser mesela irhabê ew beşeke yani ew nîviye opozîsyon nîviye dawî de çi hilbijartinê çêdibin ew hilbijartin bimînin wê rejîma nerewa ve girêdayî û baweriyem de milletê Sûrî timam her wiha biryarên civata navdewletî tekîd dike wekî dibêje rewabûna wê nîne her wiha gelek astangiyê dî hene gelo rejîm hilbijartinê xwe de wê bikare civaka navdewletî û mesela Qanûn Qeysar yek wek gelek astangî bixwara wekî dibêje anîne wê bikare asarê wê rake wê bikare derbas be mesela avakirina Sûrî de wê bikare penabera vegemînê wê bikare aramiyê peyda bike bi gumana me de ev hemî jî na qet tiştek şwê nîne ji ber Yekîtiya Ewropa bi zelalî dibêje yani alîkariya me mesela avakirinê de avakirina Sûrî ane de girêdayek mesela çareserkirina siyasî her wiha wekî dibêje welatê Xelîc jî vê meselê tekîdê dikin bê wê wekî dibêje kesek wê ne bejdar be wê piştgirtin jêre nebe û civata navdewletî bi timamê xwe de û tehdîden yû